Gelek cara keç yan afret hizra xwekuştinê diket piştî gefên belavbûna wênêt wê li ser sosyal medyayê lê têne kirin û nezanîna wê li ser çawaniya û destveînana mafên xwe. Em wan akedar dikeyn her keçek yan afretek gef lê bête kirin bila seredana rêveberiya me û nivîsîngehên ser rêveberiya me ve biketin bo destveînana mafên xwe li dîf yasayê û şêwekê nihênî dê keysê wê ête rewanekirin bo dadgehê. Ku ev tawanbera rabûyne gefkirina afretan û keçan û belavkirina wênên wan û pare jê hatine daxwazkirin, hindek ji wan keçan neçar bûyne pare û zêrêt mala xwe bidene van tawanbara bo hindê ku xwe bêdeng bikin û wênêt wan belav nekin. Bêyî akedariya kesûkarêt xwe bikin yan xeberekî bidene kesûkarêt xwe sereray hindê arîşa wan çareser nebûye. Belê piştî neçar bûyn, qesta rêveberiya me kirî û nivîsîngehên ser rêveberiya me vekirî, hatine rewanekirin bo dadgehê û skalayê dwa hatine tomarkirin û êkser vekolîn hate kirin û dîvçûn ser wan tawanbara hate kirin ku em şiyayn 14 tawanbara bi tenê di vê heyvê de ta ev rûkel dîvbendê du yasa jimare 8 ya sala 2011 desteser bikeyn û her 14 tawanbar hatine rewanekirin bo dadgehê.